Bi vexwendin ji aliyê rêxistinên sivîl, dîdareke di navbera berpirsên Encûmana Zagonsaz ên Rêveberiya Xweser li Kantona Cezîrê û hejmareke ji mafnas û parêzeran hat lidarxistin. Di hevdîtinê de zagonên Rêveberiya Xweser ya Kantona Cezîrê û pirsa cîbicîkirina wê hate guftûgokirin. Serokê Encûmana Zagonsaz ya Kantona Cezîrê Hekem Xelo di destpêka hevdîtinê de şiroveyeke ji zagonên rêveberiyê re xwend. Xelo di şiroveya xwe de bal kişand ser sazkirina zagonên Rêveberiya Xweser û cudabûna zagonên rêveberiyê ji zagonên rejîma Sûriyeyê. Li gorî Encûmana Zagonsaz ku du sedemên sereke hene ku dibin kelem pêş cîbicîkirina durist ji zagonên ji aliyê rêveberiyê têne derxistin. Hekem Xelo di vî warî de kêmezmûna karmendên Rêveberiya Xweser dibîne ku sedemeke sereke ye ku nahêle zagon bi rengekî rêk û pêk werin cîbicîkirin. Xwe cîbicîkirina van zagonan rastî astengiya tên. Yanî hin astengiyên teqenînê yanî li aliyê kadro ê ku muehel in. Perwerdekirinan endamê van saziya li ser van zagonan kêm e. Yek din lewaihê wênî tenfîzî ê mukemil in ê temam dikin zagona dernakevin ya dereng derdikevin ya ku derdikevin jî car carna xîlafî zagonê ne. Ê di van hêla de bi rastî astengî hene li cem me, em ser disekinin daîmen. Ji dema ragihandina Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cezîrê ta niha 80 zagon ji aliyê rêveberiyê hatine derçûn. Lê gazinên parêzeran û welatiyan ji nebicîkirina van zagonan jî heye. Li herêma Cezîrê nivîsgeha şopandina cîbicîkirina zagonan dibêje ku hin zagon bingeha wê ya civakî kêm e an tune ye. Carna qewanînên derdikevin jî qewanîn derdikevin ne li gorî belkî demê ne. Ne li gorî demê ne di wir de jî hinek astengayî mer derbas dibin. Heta yanî ji ber miletê qanûna bitebqînî bê miletekî hişyarî bê. Yanî em qewanînê pêşketî tênin bes em ji erdiyek bi rastî piçkî zehmet piçkî hêr ew recî ew texelûf li cem me heye. Di gelek cewanêb hene tesîrê dikin ser tetbîqa va qewanîna bi şeklekî metlûbî ciddî wek ku derdikeve. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev çend sal in şereke pir giran li dijî rêxistinên DAIŞ'ê ya teror heye. Li gorî hin pisporan ku rewşa şer li herêmê dibe kelem li pêş cîbicîkirina zagonan. Û heta vê deqa ku niha em tê de diaxivin şerê me dijî terorê ye û dora me tê dorpêçkirî ye. Dewletekî yanî ser sînorê me dijî me kar dike bi şev û roj. Ev jî dibin dibêjinê de weke bi zimanê erebî dibêjinê de esbabê mewdûî. Yanî tiştê girêdayî bi dora te ve. Ev tiştê sedemê yê yê project yanî ê ê ê herêmî yê dora te û sedemê kesayetiya miro yê gotkar de ev her du sebeb dibin tevlî hev ku nahêlin zagon weke ku hatî danîn pêk bê. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ku di sala 2014 ve hatiye ragihandin ji wê demê de bi armanca rêxistinkirina jiyana giştî nêzîkî 80 zagon derxistiye. Lê şopîner dibêjin ezmûna kêm ya rêveberiyê û rewşa şer dibin sedemên ku zagon ne wek tên xwestin werin bicîkirin. Li aliyekî din hin şopîner dibêjin ku sedemên siyasî jî li pêş cîbicîkirina hemû zagonan heye, mîna nakokiyên siyasî ya di navbera tevgera Kurdî li Sûriyeyê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.